dewleta Tirk li ser me qebîl nekir, êrişî me kir, em bi dorê zorê derxistin. Bi teyaro êrişî me kir, bi xozê kîmawî êriş me kir, bi her tiştekî êriş anî ser me. Zarokên me jî şehîd ê xistin, kol pîrên me jî şehîd ê xistin. Em dibînin ku dîsa li her derekê dewleta Tirk destî xwe dirêj dike. Ne bes dibê Efrînê tenê, di nav xwe de jî êriş dike, li her derekê êrişê xwe zêde dike. Ev dewletên xwe demokrasî dibînin. Li pê çavê wa dewleta Tirk Efrîn dagirker dike û behsa deverên din jî dike. Ev guhartinê demografîk tê çêkirin ma nabînin. Û derketina DAIŞ û Cebêtin Nesra tim û daîm dixwazin bi her muamarakê, bi her planekî Efrînê dagirker bikin û mîsaqê milî destek didin dewleta Tirkî gi pêk bîne. Ê pir pêwîst ji me re ye ku piştgiriya berxwedaniya me bike, destekekê bide berxwedaniya gelê Efrînê ye ku 5 sal in di kampên koçberiyê penaberiyekî zehmet de jiyan dikin, dibe mewqifekî serîh û wadih derkeve. Yekrêzî civaka Kurdî û yekrêzî civaka Sûrî giştî derkeve. Ku em wenekin bi rastî jiyanê wê rewşa Sûriyê, pêşeroja Sûriyê, hemî gelên ku di Sûriyê de jiyan dike wê di xeterîkê de be. Pir û bi milyona jin li alemê dibên bijî azadî, jin jiyana azadî, em ê pêgînin azadiyê û em ê Efrîn rêzgar bikin û ti carî em nawestin û em ranawestin em ê Efrînê rêzgar bikin. Efrîn Efrîna me ye, Efrîn Efrîna Kurda ye, Efrîn Efrîna dara zeytûnê ye. Dara zeytûnê jî pir mubarek e. Pir û em ê vegerin Efrînê, em ê dara xwe jî rêzgar bikin. Em îroj 5 sal ne li vê derê li herêmên Şehbayê li axên Şehbayê li her herêmeke cîhanê belav bûne em ber xwe didin. Yanê biryara vegera Efrîn em ji vê biryarê venagerin. Em ê ber xwe bidin, em ê tekoşîn bikin, em ê vegerin Efrînê, rizgariya Efrînê em ê misoger bikin. Dijmin nikare ti carî îradeya me bişkîne.